پارێزەر ئیدریس عەلۆ چالاکوانê siyasî û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê. Ev e 7 salin û ji aliyê PYD veravandiye, heta weke îro jî tu danpêdan ji PYD derbarê girtina navborî de derneketiye. İdris Alô sala 1968 de ji dayîk bûye. Ji gundê Dîkê yê navçeya Racoye. Li navanda bajarê Efrînê li taxa Eşrefiyê dijiya. Wekû parêzer kar dikir. Ji destpêka krîza Sûriyê ve tevlî liv û tevgera dijî rejîma Sûriyê bû. Lewma bû armanca PYD û di heştê mijdara sala 2013 de grupeka çekdar ser bi PYD ve êrîş bir sarmala wî û İdris Alô binçav kir û ji bo cihekî nediyar hate birin. Taniha jî nediyar e di jiyanê de maye yan ji bo rejîmê hatiye radestkirin. Gelek hewl ji aliyê malbata wî ve hatin dan, da ku çarenivîsa wî diyar bikin. Lê hewlên wan bê encam bûn û berpirsên PYD di wan deman de danpêdan bi wekê nedikirin û digotin ku tu kes bi navê İdris Alô li cem wan tune ye. Herwiha piştî ji Efrînê jî derketin, PYD xwediyê heman helwest e. Ji bilî İdris Alô bi dihan ji serkirdeyên Kurd û endam û alîgerên PDKSê û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bêsûc û guneh di zîndanên PYD de girtîne û bervajî wê yekê navbera herdem û demekê de PYD girtiyên Daişê yên terorîst serbest berdide û li ser girtin û nediyarkirina welatparêzan û şoreşgeran hîn jî rijd û berdewam e.